Bajarê Bakurê Kurdistanê yê qedîm û bedew Mêrdîn bi dîroka xwe ya kevnar û bi motîfên xwe yên dîrokî li Kurdistanê jî li cîhanê jî wek bajareke taybet tê dîtin. Mêrdînê û xoş Mêrdînê û xoş Mêrdînê. Bajarê Mêrdînê xwediyê neh navçe, 31 şaredarî û 579 gundan e û li gorî hejmara dawî jî 788,996 kes li Mêrdînê dijîn. Her çiqas dîroka avakirina Mêrdînê nediyar be jî ew yek teqez e ku dîroka Mêrdînê beriya zayînê bi hezar salan jî diçe. Dema paleolîtîk a dawî yanî berî Hezretê Îsa neqeba 15,000 û 25 hezara de jiyan li Mêrdîn em zanin ku heye. Lê belê avayî nînin. Dema ku em taybet ser bajêr biştexilin ya da ser avayiyê biştexilin li beriya Qiziltepe Aqziyaret û li beriya Dêrikê Kerkuştî du heb girê me hene. Li van giran em zanin berî Hezretî Îsa 5500 avayî dest pê kirine dema Xelafê. Em karin bêjin piştî Îsa bi sêsidî bajarvaniya Mêrdîn dest pê kiriye. Deva Mervanî Hemdanî tên heremê dikin kele bajar. Artûkî gi Tirk tên heremê sedsala 12 de vê derê dikin paytexta Artûkiya. Wexta dikin paytexta Artûkiya ev şiklê bajêr gi hûn dibînin ava dibe. Navê Mêrdînê ji ji Suryaniyê ji Suryoya ew dibêjin ji zimanê Suryanî tê. Mêrdû ye. Bajarê ji kevir ya da keleha mezin, keleha ji kevir ji Mêrdû hatiye dûrî bûye Mêrdîn. Dîrok û çanda Mêrdînê ya dewlemend di nav xwe de gelek agahiyên taybet yên civakî jî dihewîne ku ji gelek aliyan ve ji bo lêkolînê dibin çavkaniyên girîng. Li Mêrdînê çima ev keleh mesela avakirina vê kelehê, dîwarê wê na. Demekî divê hêz pêşî aborî hebê. Gelek gelek mirov li wir hebin, jiyabin ku karibin hewqas kereste bigihênin jor. Vêca dema mirov lê bikorê tu dibînê însana çi xwarê çi nexwarê dû re ew jî derdikevê. Keresteyê cotkariyê derdikevin mirov dibîne ku vêca li vir a duduwa eger ku hêza mirovahî tenê têre nake. Bêguman kole dane xebitandin lê hoste jî bi pera jî girtine mesela. Keresteyê malzemeyê ji dûr diayîne bi pera kirine. Ew jî tê wateya ku ev bêjin xwediyê vê kelê keskî dewlemend bûye. Dewlemendî çi tê ji aboriyê tê. Demekî cotkarî kiriye yan jî pez xwedî kiriye, xwedî hêz bûye yan jî karîbûye ji dora xwe bacê bistênê heta karibê avayekê bi vî awayî çê bike yanî. Li Mêrdînê ji gelek ol, netew û çandan xelk bi hev re bi awayeke aştiyane dijîn û ji nirxên hev re jî rêzdar in. Ji ber vê yekê jî ji Mêrdînê re her wiha bajarê şaristaniyan jî tê gotin. Dema mirov li nava Mêrdînê digere, tê dîtin ku gelek motîfên hunerî yên bedew û karên destan hîn jî zindî ne. Ev yek Mêrdînê wek muzexaneyeke servekirî dide nîşan. Li Mêrdînê 27 mizgeft, 16 dêr û heşt medrese hene û ev yek mînaka herî xurt a pirçandiyê ye. Her sal ji gelek deverên cîhanê turîst ji bo geşt û guzariyê berê xwe didin Mêrdînê û dîroka zindî ya Mêrdînê tesîreke mezin li van turîstan dike. You can see the history here, history here. Walk up. Li Mêrdînê ji her deverî bêhna dîrokê tê û li binê her kevirekî de çîrokek veşartiye. Ez tenê ji bo hefteyek hatibûm vir. Lê xuya dike ku ez ê zêdetir bimînim. Ji ber ku mirov ji gera vir têr nabe. Go by the monastery. Bi avahiyên xwe yên otantîk di cîhanê de di nav bajarên antîk û qedîm de piştî Roma û Qudisê bajarê Bakurê Kurdistanê Mêrdîn tê û her wiha mîrateke girîng ya çanda cîhanê ye jî. Her çiqas bajarê qedîm Mêrdîn bi motîfên xwe yê dewlemend di cîhanê de xwediyê ciheke girîng be jî, arkeolog amaje dikin ku di keleha Mêrdînê de dîrokeke berfireh ya veşartî heye û pêwîst e arkeolog û dîroknas li ser vê jî lêkolînan bikin. Mayruksel, Rûdaw, Mêrdîn.